Em çar zîvirîn êdî destê wan de me niha sê birayên dî hûn xelaf ew sisê hûn da ew çar ew pênc. Dûrî taliya mayî ev vegeriyayî herê serê me fermana. Fîhm kir zilamên me çûn pênc xort ji mala Xwedê xêr kurekî min nebû. Ha bavê vî bû Xwedê bi çar kurî xwe ve çû. Xwedê nealî. Xwedê bi çar kurî xwe xortin nû hatî ve çû. Ev pênc. Em çar zîvirîn malê Xwedê. Bûka wî nehate ba me. Bi eyalê wê çû. Bûka wê çûa xaric rêya xwe me neyêxist. Ez û sê zarok dê xtîm. Ha nû heyekî li ba min e, li ba hoz birîndar bû. Xwedê her şidayê kir vê dera wî deranê axîrî. Baxoz birîndar bû. Ew pênc sala li destê wan de man, ez salekê li destê wan de man. Ah, pênc sala ew li destê DAIŞ de man. Dilbirîn û Sifyan û Xêrî. Ez salekê li destê wan de mam. Sê roja êdî man, piştî sê roja nefetilîn kuştin. Ay Xwedê kuştin û çûne ser pertela û me hewî anîn û me cilik dîtin û sê sal e hestên wan rakirîne birîne cinosayê Bexdayê. Evên me nikare rakirîne hîn nehatîne hestiyên me. Em li hîviya hestiyayî ne. Pa bi rastî dibirin. Pa bes wextê dihatin yaxi dikirin û dibirin me zanî wê binkujin. Ne li ber çavê me dikuştin. Tirsan em bimirin, bê kuştin em bimirin. Loma ne li ber çavê me dikuştin. Xwedê asta torin ser sêrê datanî xwe tê kir. Wer were ser vir datanî xwe. Hîç kes hatî me ze hala nefsî me. Xwedê pênc sala ze jêx Sîriyê hatî me û wî Xwedê sa ev sal û nîvekê û pênc sala. Ev şeş sal û nîva ez elaca nefsî dixwim. Xew û çavê min nakeve. Zaniba. Çêqê ratibkê min yê Sîriyê çêkiribûn. Bi Rebel Alemîn ew jî qut kirin. Ew jî nedane min. Ha nuha bi xêrê Xwedan xêr e ez elacê ji xwe re dikirim û stînim. Em deh, me ne zî dibêjim em deh. Ev kurê kurê min ey cida bû, qesira wê li hewşa min de bû. Hemû bi hev re. Em pêk ve revîn, ev bi me re nehat. Ev li derê hewşê de rûnişt got nayê min we re tu zarwet xwe herin. Em saet heştê sibehê ji mal derketin, ji Til Izêr derketin. Em çûne Qerîç, li ba Qerîç li Kora Evdo. Em li Kora Evdo girtin. Min li Kora Evdo girtin. Çend hemû mala bavê min bû û Xwedê deh ji mala min bû. Em pênc zîvirîn bûka a kurê me nehate ba me. Çû mala bavê xwe li wir re çû xarî. Ew mesela pa heyalê wê çû tiştekî wê li ba me nema. Sê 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 nebîjên me hatin û ez em her çar hatin mala Xwedê ava ew ji Baxoz hatin. Û ez û ji wê hatim av û kehrebe ji ser telafer qut kiribûn. Daş gotê ku av û kehreba me berdin em ê wicba gêxsîrî we berdin. Lê ca em berdan em 214 berdan. 11 ji me yax kirin ên mezin. 11 ji me yax kirin ji me ji nav zarwa qut kirin. Ew kuştin nedane me. Êdî tirê em birine Telahfar. Em birina Ebadûr, em birina Sîvayê, em birina Şingalê, em meha kewsê roja birina Mûsê, taliyê em birina Heyxetira û ji ba me ji Heyxetira me jiyan hatin. Xêr kurekî min nebû. Xêr nebiyekî min nebû ew kurê wî vekuştin û sê kurê wî windayne. Mala Xwedê û Xwedana ava ez bi sê ixtîma ve hatim. Du birakî di vî û yekî dî kurê kurê min ê dî bû. Bavê wî terempêla wî daimî bû. Ew yê ixtîm bû wî ne dake ne bava ne bira ye ne xwîşk e.